Êvar baş birayên hêja, birayên delal. Îro di bernama me de mêvankî me heye navî Şabalût. Îro Şabalût we ji me re biştexilê ser terbiyeta zaroka û gerek meriv çilo zaroka bi terbiyet bike. Em dixwazin em muqarenê di navbeyna terbiyeta du welata bikin. Welatê ecnebî û welatê kurdî. Welatê ecnebî ana ku li welatê ecnebî ya meselem wexta ku tên li derî dixin ne yanî wexta ku ban te dikin wê bên wir fê bê excuse me come and eat. Ê ev çi ye îca qeym piskewît in excuse me come and eat. Hevalê şe'belot mero çiro ban zarokê xwe dike ka bêj usul çiro. Werin bixwin. Ahûlo wî meselem ku zarokê te li xurfa din bê tê çi bêjê tu bê. Keçê wer keçê! Heywanê qey ez 100 carî ban te kim. Tê binarê zarok tir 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 yekser hat. Ne weke ejnebiye. Excuse me, come and eat. Wilo çênabê. Zarokê me ne piskewîtin. Ana şe'belot. Min e şe'belot çima wilo xweşik bûye û biaqil bûye ji ber ku me wî wilo rakir. Min e yanî ana xweşikbûna wilo dîtiye. Min e Yani bê Xwedê me guha bişîre me nego bineqişî. Ê. Tişkî din jî. Zarokê me. Em zarokê xwe mesela wexta ku cehdê qut bikin. Ecnebî wê ji war bêjin. Wexta ku hûn cehdê qut bikin îca wilo bi dengekî wilo wer şe'bellot wer rûnê. Wexta ku mesela wê wê zarokê xwe wê cehdê qut bikin îca wan fêr dikin dibê If you cross the road, you have to look on the right and you have to look on the left. On the right, on the left. E heya wilo ku me zarok gêj bibin. Îca right û left çi ye? Ê me em zarokê xwe dibêjin pêş kevin em serfiraz in miletê Kurdî. Gerek hûn pêş kevin hûn pişt nenerin ji ber ku em Kurd gerek em timî li pêş binerin. Wilo li pêş. Yani timî gerek em bêjin bijî Kurd û Kurdistan. Bijî jiyan. Okey. Ev tiştê dua gerek em zarokê xwe lo bielmin wexta cehdê qut bikin. Ne vird û ne vird. Dilê xwe xurt bikin û qut bikin cehdê. Tiştekî dî. Wexta ku mesela ecnebî wê zarokê xwe eqûbet bikin. Çi ji wan dibêjin? Ji bo Xwedê ka ji min bêj çi dibêjin ecnebî wexta ku zarokê xwe? Naughty corner. Ê wallah ku zarokê xwe têxim naughty corner. Woo! Naughty corner çi ye? Wallah em ne naughty corner ne tiştekayê şihatê bî. Şihate û bes. Tiştekî çi naughty corner? Ev çi ye? Qey zarok bê aqil not. Ê wallah ez sed saetî hûn zarokê têxin wê dekê naelimê. Go zarokê xwe pîs kirin bi hevalên hêja û bê û birêz rajin şihatê û wan kevin. Ji bo zanînin qîmeta însaniyetê çi ye. Hûn xwe pîs bikin me bi şihatê li we xin. Îro tenê min dixwest ez van dersa bidim we. Zarokê we heger hûn bixwazin bi aqil derkevin wek şe'beloto xweşik derkevin hûn ê van tişta bi kar bînin. Heta dersekê dî li gel nanî jiyan em hev du bibînin. Au revoir. Goodbye. Bonjour. Umpum. Bye. Û.